شێرگۆ برایە بچووکێ نەژمدینێ ئەیوب بوو ئەو لەگەل باوێ خۆ شادی چوو بوو تەکریتێ شێرگۆ قامکن ڕووسۆر قەلە و زرز و هێرسۆک بوو بباوەر و بەروەر بوو و دداخوازا مافێ خۆدە ڕێکدار بوو پردادمەند بوو چونگە هەگەر هەموو ماڵا خوێ لەسەر بکرا وی نەدەخواست نوردینە بچاوێ ستەمکارێکی لێ بنەرە خوی ناویژی زوو گەرم دەبوو و لە هەنگ و وێرەک بوو دمێرانی و خۆراگریێدە تو سواری نەدکاری هەڤرکاوی بکە ئەو چەندە دشەردە سەبر دکشاند و جانگۆری بوو گۆنی شابۆری ڕۆژەکێ ژێرا گوت بوو خۆنە خەبەر مەترسیان سوڵتانێ من چونگە هەگەر تووەری کوشتن دێ هەر کەسێ گرێ دایتە وەرە کوشتن ji xwe şêrgo pisporekî leşgerî bû û ji ber vê sedemê Nûriddîn ew kiribû serkêşê artêşa xwe û li Heleb û Şamê kiribû cîgirê xwe. Şêrgo serbazekî zîrek bû ew çend kone bû got piraniya leşgerên wî pir jê hez dikir diwarê plandanîna serbazî de jî pir jê hatî bû. Di şerê Elbabeynê yê Misrê de wî plana xwevekşandina xapînok danî û firang bi vî rengî têk birin. Ji xwe hizir û planên dijminên xwe jî baş şîrovet kirin. Çungî wî baş dizanî bû got Misrî dê li hember artêşa wî xwera negirin. Ew dorbîn bû jî. Wî Misir wekî çêleka doşanî binav kiribû û balkişan dibû serqencîniyên wê û giringiya wê ya aborî. Wî digote got Misir dikare bi hezaran leşgera ji bo artêşa wî kom bike an ku sê caran li leşgerên got Şamê dikare komî serhev bike. Şêrgo destek dazanyaran jî wekî Îsayê Hekariyê Kurd ê got Şêrgo payeya wî berz kir û ew kir mîr û îmamê xwe yê taybet. Her wisa Bahaeddînê Karakûş ê got koleyê Şêrgo bû lê ew azad kir. Şêrgo guhda zanist û hînkirinê jî di vî warî de wî du dibistan li Helebê û du li Şamê ava kirin. Di nav de dibistana got ji pereyên serbestkirina serekên Frankan e ên got ew di şerên xwe yên Misrê de dîl girtibû ava kiribû. Bi hezaran feqî ji wê dibistanê derçûbûn. Ji nav kesên derdora Nûriddînê Zengî berî her kesî Şêrgo guhda bû avakirina dibistanan û dersên mezhebên Henefî û Şafiî li wan dibistanan hatibûn dayîn. Şêrgo guhda bû wêjekar û helbestvanên Mîna Abu Abdilîlah Elkîzanî yê ku peywendiyeke wî ya xurt li gel Şêrgo hebû û her wisa Ibn Merzûq. Şêrgo pir guhda bû van herdû nivîskaran namaze di dema helmeta xwe ya pêşîn li Misrê de. Esedîddînê Şêrgo piştî du meh û pênc rojan ji wergirtina wezaretê an got di adara sala hezar û sed û şêstonehan azayînê de serê xwe danî. Pêşî li Qahîreyê hat binaxkirin û paşê Salaheddîn Termêwî û Termêbirayê wî Necmidînê Eyûb li gora qewîtiya her duyan rakirin Medîneyê û li wir veşartin. Piştî mirina Şêrgo, misilmaniyê rêberekî herî gewre û serbazekî bêhefta winda kir. Mêrekî got meydanên şer û siyasetê piştî wî xalî man.